Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan e rojanên dide pêşkêşkirin em radbîn mêvan derê kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bê degirin. Çav giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zayin û zanyariyên mêvanê. Bo pitir xizmetkirina hewayên zor berêz ev rûk em rabûne mêvandariyê mamostayê zor hêja. Mamosta Hesên Qaîdî, Rêveberê Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiyên Destê DAIŞ. Babetê me yê Ebrûka Ane ya Xwedê dê girêdayî bîtim çarenivîsê va kesa ve girtî û û rizgarkirî ewên destê DAIŞ, grûpê terorîstî yê DAIŞ. Em dê behsê hindekên ka çend kes heta vê gavê hatîne rizgarkirin. Em dê behsê wê çendê jî kên ka çawa hatîne rizgarkirin. Çend zehmet e heta ku ev kese bêne dîtin bizanin ka li kîrê ne, çend wext bû divêt, çend pare bû divêt, kî dê harîkariyê ketin û Kurdistane di vî halî vî qeyrane evrûke de kî dê harîkariyê ketin ku heta eve bêne rizgarkirin. Em dê behsê vî rexê mîsil jî kên piştî rizgarkirinê xelkekê wisa hizir dikir bihost bihost dê mirov lê hebin, ew kes xweştiviyên wa dê lê hebin ewên DAIŞ revandîn. Boçî nehatine dîtin bi wê heza ku xelkî diviya. Tate gotin jî ku li va ciha, di nava xaniya de, di nava avahiya de kesan lê hene û melûmatê di zor deq jî bûn tate gotin. Boçî wisa dernekeft. Çarenivîsê wa bo rexê diyê mîsil çû, heger bo rexê diyê mîsil çû, kî nabêjît ew jî wekî vî rexî bin, berze bin, heta kîrê. Em dê dîv girtiyên xwe çîn ewên destê DAIŞ. Çendîn pisyarên diyên wekî va jî dê li mamostayê berêsê nekirin. Hînên hêja jî şên rêya wan jimare ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyên me biken sebaret babetê her pirsyara hewî digehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gelek xêratî ser sera serçava evro bo êvara badînan. Gelek spas hêvara te û hemû bînerêt hêja bi xêr û xweşî bit û îşallah em qarîn ku ew ya pêtivî bigehîne xelkê xwe. Spas bo televîzyona Behdînan Saz jî. Zor zor spas. Mamosta ker emil wêrê destê bikin her çend ev pisyaret bît gelek cara hat bîte kirin bes dîv demî de tebîî gorankarî jî ser têne kirin ne şerte ev rû hindek hat bine rizgar kirin yan duhî hat bine rizgar kirin yan berî tu bê estûdyoyê de bû te wista têlefon hat bît ku belê hindek dî gaveka dî dêne rizgar kirin heta ha vê gavêya ku em tê de dijîn Çend hatîne rizgarkirin li jêr destê DAIŞ, kiç û jin û zalam û pîr û genca. Belê. Her wekû cenabê te amaje pê day, rojane ev jimare tête guherîn. Rojane tête gotin jî çend ku rojane tête guherîn. Belê. Lew maşik geleke pêtivî ye ku xelkê me berêz ku agedar bi ser van kar û çalakiya û ev kesê hatîne rizgarkirin û ev kesê dimayîn. Berî ku em bêjîn ka dê çend hatîne rizgarkirina, em vê ewilî car bizanî ka çend hatibûne girtin. Zor çar. Her destpêka wê karesata ya ku bi ser xelkê me de hatî, me li gel Rêveberiya Giştî ya Karûbarê Êzidiya hindek tîm teşkîl kirin. Encamê wan tîma hatîne teşkîlkirin ew bû ku amarek bête çêkirin ka çend hatine revandine. Li dawiya ku wê amarê bû me derkeft ku 6415 kes Ji xelkê me wê dihatîn revandin ji layê teroristêt DAIŞ da. Lewma bû ku pêtivî hate zanîn. Eve ji hemî her du regeza Ji her du regeza çî nêr û çî mê, çî zarok û çî zelam û çî jin ev jimara ku hate dest. Lewma ji wextê ev jimara zor ew bû ku çavdêriyeke rasteqo ya berêz Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bîr di vî babetî de hate kirin ku êk ji karê here giring bête kirin piştî vê karesatê ku ew bi rizgarkirina wan xelkê me ya. Lewma em wekû nivîsîngeh me dest bi karê xwe kir û da ku vî xelkê xwe ji destê têrorîstan rizgar kîn. Spas bo Xwedê ku her ji destpêkê û heta îro bi tir ji 2900 kesa wê dihatîne rizgarkirin. Ji wan şik nêzîkî 1050 kesa kiç û jin in, bi tir ji 1500 a zarok in, ew êdî şik zelam in. Me wekû nivîsîngeh hewl û bizavê me yê di berdewam in bo rizgarkirina wan kes û karê me yê dî. Zor can. Nivîsîngeh tenê cenabê te behsê nivîsîngeh yanî Wextê bijî nivîsîngeh em dibijîn tenê li Dihûkê heye yan hewe tayên xwe li hindek cihên dijî hene bo wekî ku wekî torekî bîtin zî bigeh nava mirova çimku heke jina bê te li vêrê ne şerteyek derkevîtin ku li sinûrê Kerkûkê meselen kiçeka me digel destê DAIŞ hatiye desteserkirin dê çawa geh wê? Belê ew nivîsîngeha me ya serekî ya ku kar ser tête kirin ev nivîsîngeha ya li parêzgeha Dihokê bi hukmê hindê ku Nêzîktirîn xala li parêzgehê Kurdistanê bo devera Şingarê wan cî ye ku ev ciyê kes û karên me hatine revandin lê. Belê tenê ne mesela ku dûrî û nêzîkî an çend nivîsîngeh hebin, heger hat û kar bête kirin çû mişkîle nîne nivîsîngeh yê dûr bit ana nêzîk bit. Ma wekû torreka ya xelkê wa heyî çî ew torra li Herêma Kurdistanê bit yan ji wan devera bit ew deverê destê têroristê dewleta îslamî de ev ê dibişne DAIŞ de ew torra şik em û ew torra ku li Herêma Kurdistanê û ya li destê wan de em hemû pêkve digirêdayîna yek ji armancê wê torrê ê serekî ew e rizgarkirina wan kes û karê me ya. Nivîsîngeha me nivîsîngeha êkane ya, nivîsîngeha serekî ya ya ku bi karê rizgarkirinê re bi ew nivîsîngeha şik li ser nivîsîngeha cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ye. Hewe pêzanîn ser hindê hene ku hindek kiç, hindek jin, hindek kes hat bine revandin bo dervey welatî. Yanî çû bine ne welatên Iraqê em bijîn berlek dibêjin vê gavê li Sûriyê, li Reqa nizanim heta kîrê li va ciha. Bes kesek hatiye revandin bo welatekê dî êkî mane. Kiçek bi xwe bir bîte Elmanya, êkî her welatekî dige digel xwe bir bîtin. Hewe çi pêzanîn ser hindê hene? Pêzanînê me ê gelekê dihûr ku jimareke geleke zor ji wan kes û karê me wê li bajêrê Mûsil û Til'efer, jimareke gelek zor wê li bajêrê Reqa û ew bajêrê dî ê di bin kontrola têrorista de li Sûriya. Hindek gotgotik hate gotin ku hindek kes wê di ji welatê Sûriya ji derxînin, belê wekû xeberekî tekîd heta niho şû me çû pêzanî nînin ji welatê Sûriya derêxist bin. Belê bi tekîd jimareke geleke zor li bajêrê Reqa, li wan bajêrê dî, Bab, Mincid, ev ev bajêr ket ku destê têrorista da, jimareke zor ji xelkê me ye li wê derê. Zor can e. Hîn çawa digihine van kesa ku hîn bizanin yê li filan cihî hey ji bilî hebûna torekê ev e çend wext pê divê, çend bi zehmet e, çend şiyan pê divên, hîmet pê divê, em bêjîn şev û roj têk helê kirin pê divê ku heta hîn bizanin belê deh keç yê li xaniyekê ve li filan taxê parêzgeha mîsel nimûne. Wextê em hindek cara dibêjin hindek kes hatine rizgarkirin. Belkî bi devî gotin geleke xweş bit kak bin. Belê heke tu bêt karê karkirinê de emelî de. Bît wext pê çû bin heta ew peyve dirist bibît. Çûyî û gelek nefer. Yanî rizgarkirina kesekî ji devereke mueyen tu rizgar keyî belkî pê tivî bi kesekî bit heta deh kesa bit. Ji yek kesî ji ma nivîsîngeh bigehte kesê dî, ji êdî bigehte êdî, îhtîmala bigehte deh kesa heta êk kes bête rizgarkirin. Belkî ji parêzgehekê bo parêzgehekê, belkî ji dewletekê bo dewletekê, belkî çite dewleta sêyê şik. Yanî gelek care hatine rizgarkirin ji Iraqê bo dewleteke dî, ji dewleteke dî bo dewleteke dî, careke dî zivirî heta Herêma Kurdistanê wisa. Û dî sinûrê me hema çend mitrekê digelê. Sinûrê me çend mitrekê digelê. Bes mecbûrî. Rizgarkirina kesekî wekû min amaje pê dayî bi devî geleke xweş e, belê bi emelî geleke ew e. Ev şik hemû imkaniyat pê dibin. Çi imkaniyatê madî bin yan şik imkaniyatê menewî bin. Bawer ke gelek cara çendîn roja, çendîn heta bigihete heyva, Heta ku ma qariya ku ciyek kesekî tehdîd keyn ku ew kese bête rizgarkirin, ew heval û ew tora li gel me kar diket ku heta me virê kiribinê ew kese îna bit belkî çend roj pêve çûbin, belkî heta heyvek pêve çûbit, belkî gelek belî gelek kes hatibine teklîf kirin ku da biqarin wî kesî rizgar kin. Spas bo Xwedê ku di pêkê de ma hindek belkî asteng û ew hebin, çi astengê şolî bin yan astengê belê her rojana çend kar me kir Karê me rojane ku me çend karek dikir, çend hindek ta me rizgar kirin, bo wecbadî karê me sehaltir lê tat û spas bo Xwedê îro şik rojane şik li ser şaşêt mîdyayê hûn hemû şit bînin ku rojane ji xelk têne rizgar kirin. Ew şik bi hîmeta nivîsîngeha me û gel wî xelkê şerefmend ku ew ê li gel ma kar dikin. Zor baş. Bo dîtina va kesa em bêjîn Gelek xelk yê bi hêvî û omêd bû ku çend bostek ji wan ciha ewên ku DAIŞ berî du sala û pitir kontrol kirî çend bostek bête standin bi xwîna pêşmergey dê hindek kes li wan ciha hêne dîtin lê dest hatine dahêlan û xelkek bê omêd bû. Xelkê wisa hizir kir taybet ewên xwedanên va kesa boçî xewin berovajî bû. Meqsedê te ê serekî pêş devera Mûsil a. Belê, belê, belê. Heker em berî operasyona rizgarkirina bajarên Mûsilê dest pê biket, heke em çîna operasyona rizgarkirina Felûca. Belê. Berî operasyona rizgarkirina bajarê Felûca dest pê biket, me pêzanîn hebûn ku jimara zor ji wan kesûkarên me li bajarê Felûca. Her li destpêkê şik me daxwaz ji cihê peywendîdar kir, çî ew qewatê Iraqî bûn li wê mintiqê ku me îaz daye ku ew xala li berçav bête wergirtin, çî ew kes û karê me ê li wê derê yan şik ew li wan devera ê tu li wê derê yan şik ew cihê tê de bi xweşik hindek xal bêne wergirtin ku ew kesê me silametiya wan bête parastin. Bajarê Felûca operasyona bajarê Felûca dest pê kir, operasyon bi dawî hat. Ciyê daxê yek kes ji nehate rizgarkirin ji bajarê Felûca. Û di wêrê de hebûn. Hebûn, me pêzanîn hebûn û em li gel taxiftîn şik. Yek kes ji bajarê Felûca nehate rizgarkirin, ev jî bû ciyê pisyarê. Lewma wextê deng û basê operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê dest pê kirî, hindek hazirî hatine kirin. Ez poşek di hindek kombûna de hazir bûm û me daxwaz ji cihê peywendîdar kir ku li destpêkê wextê operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê dest pê diket, xala êkê ew bit ku rêka rojavayê bajarê Mûsil ev ya ku bi Mûsil Beac Sûriya pêk ve girê det bête daxistin da tîroristêt DAIŞ niqarin wan kes û karê dima bi sehalî bena welatê Sûriya û ji welatê Sûriya bena ciyê dîşik. Dîsan xaleke dîşik ya serekî ew bû ku me daxwaz kirî ku ew ciyê guman tê de heyn ku kes û karê dime wê tê de heyn bi hîç şêweyekî nêne gulebaran kirin. Ji ber saxî û silametiya wan bo me neye giringa hindek kes an hindek kes bêne kuştin an bo me ye giringa ku silametiya wan kes û karê dime li wê de bin. Mesîrê tîroristê DAIŞ her taliya wan Her nemana û kuştina û ji nav birina, belê ew kes û karê di me ev bitir ji du sala di bin zulm û zordariya wan çekdarê dewleta îslamî de bo me geleke giring bû ku silametiya kes û karê di me bêne parastin. Lewma şik me pêzanîn hebûn ku ev deverê hatîne rizgarkirin, diêne rizgarkirin û hatîne rizgarkirin, çî wekû Geyara bit, yan şik wekû Bertilla bit, yan şik wekû Hemdaniyê bit, yan Hemam Elî bit. Me pêzanîn hebûn û em rojane şik me peywendî li gel wan hebû ku jimareke jor wan kesûkarên me li wê der bû. Operasyonê dest pê kir. Çendîn qeza û nahiya li bajarê dewr û berê bajarê Mûsil rexê çepî hatine rizgarkirin, çendîn gund hatine rizgarkirin, çendîn gerek hatine rizgarkirin ji bajarê Mûsil xwe heta layê çepî hemû ji hate rizgarkirin. Belê bi rêya operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê yek kes nehatiye rizgarkirina. Heger hat û hindek kes hatine rizgarkirin ne bi rêya operasyonê hatine rizgarkirina. Ew kesna di nav hindek mala da bûn, piştî operasyon bi dawî hatî û piştî xwe da hêz destê wan hêzê Iraqî gotê ev e hindek kesê Êzdî ne çî zarok bin çî jinik bin gotê ev e zêre di vê malê da bûn û hatin nav malê xwe. Min diviya ez tekîd li vî babetî bikim. Bi rêya operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê yek kes nehatiye rizgarkirina ku ku operasyon. Ev eşik cihê gumanê ye ku Eger çi bûn yanî ku hêzên pêşmergeyî pişikdar nebûn em bijîn di vê operasyonê de yan jî eger ew bûn ku ev kesên ku bajarê Mîsil rizgar kirî bo wan giring nebît hindek keç û jin li vê de ne çinku ne ji wan bûn em bijîn. Bi tekîd heger hêzên pêşmergehî pişikdar bana di wan operasyona de dê Bi şêweyekî dî ba, çengo ew deverê dî sinûrê hêzê pêşmergehî mehdûd bû ku heta hêre dê ên û bisegin wekî dî çî Heşda Şebî yan Cêşê Iraqê dest pê kir. Ez bawer dikim bi wan ne geleke giring bû ka hindek kes ji kes û karên me rizgar bin an rizgar nebin. Lewma şik ew babete bi îhtîmam ji nehatiye wergirtin û heta niha şik yek kes şik nehatiye rizgarkirin. Her li destpêkê ku wextê me daxwaz kirî rêya rojavayê bajarê Mûsil bête girtin ew rêka nehate girtin. Du heyv şik ser operasyonê de çûn. Lewma Du heyva demê hey. Demê hey du heyv ser de çûn. Ji nûka Heşd Şe'bî ji rexê Til'efer ve hat rêya Rojavayê girt. Ew kes û karê dima. Ev ê ku di wan minteqa de hene, ev minteqê dihatine rizgar kirin, nehatine dîtin. Egerê wê ê serekî ew bû tîroristê DAIŞ ew kesê dima. Ew dera çûne wê derê çî layê rastî bit yan şik layê Sûriya bit tehwîlê wê der kirin û her ciyekî çinê şik ew kes û karê dima li gel xwe dibin bena wan ciya. Hewe kesek nedît nava wan kesên hatîne kuştin. Ew em bêjîn belku hindek avahî serêk dayêt hatîn. Ew cihên ku hewe me'lûmat ser heyî belê di vî xanî de diwê tê de, dehê tê de heta dîmayê. Hewe termêt kesê nedîtin piştî rizgarkirinê. Hewe seredana wa ciha kir ku hîn şînwarê twa bînin tekîd bin belê di vî xanî de ev ew bû ku me gel wa keç û jina axiftîn di vêrê de bûn. Ku hîn nehêne xapandin ku tiştek bît bes bo hewe got bît Û hewa qenaet pê kiribû çimku dîtin tê da nebû. Belê, ew tiştê ku me li wê der ku dawî tişt ku em geştînê ku melûmat bo me hatîn, ew kes û karên me ê di wan mala de nihoşik hindek mal mewcûd in ku ew hindek xanî tadine bi kar înan bo wan cîye ku ev ê kiç û jinê êzdiya tê dikirinê yan hindek mal bûn çî malê çekdarê DAIŞ bin yan hindek malê dî bin ku tê de hecizkirî bûn. Piştî hatine rizgarkirin seredana wan mala hate kirin. Ne xudanê wan malat lê bûn û ne ew kes û kareş lê bûn. Bi tekîd hesabî pêzanî di me wê hatîne tehwîlkirin bo ciyê dî, ew ciyê ku layê ê rastî ê bajarê Mûsil. Madem layê çepê çi jê diyar nebû, ev hemî cihe çûn, êk jî lê diyar nebû û ew umêda we daye xelkî. Yanî cenabê te çend cara li hemî şaşên ragihandina. Yê gotî hinde kes bîtin filan erdî bin. Heker ev laye bête rizgarkirin bîtin hinde kes em bêjîn bêne dest bêne radestkirin û bêne nav malên xwe de û nav kes û karên xwe. Hîn nabînin ku umêda xelkî şikest. Madem layê çepê kes lê nediyar bû bila laya rastê jî sed lê diyar bin. Ev sede Têra wê ku lê heye ewa di nav dilê xelkê de. Vêca jimara ku em tehdîd dikin jimara sed e. Min girtî kes ne. Min min li destpêkê şik amaje pê da ku me daxwaz kiribû rêya çepî ya rêya rojavayê bajarê Mûsil bête daxistin da çekdarê DAIŞ niqarin wan kes û karê me bibin. Ew kes û karê me bi hesê zanînê dima ku ew ê layê çepî ku wextê operasyonê rizgarkirinê dest pê kirî tehwîlî layê rastî rastî kirin û belkî ji wê de şik birbina ciyê dî. Çimku demê hey. Belê demê hey. Demê hey. Belê layê çepî xilas bû. Layê rastî dest pê diket. Ciyê ku hindek emel me hebit ku hind em qarîn hindek kesê dî ji ku ji vî rexê rastî em rizgar bikin rêya rojavayê bajarê Mûsil piştî hingî hate dayêxistin. Ew devera Mûsil û çî Til'fer û devera Mûsil li rayê rojava ve ew ê ku bi ac û ew ê pêk ve girê det heta niho yê kontrolkiriye ji layê cêşê Iraqê ve. Lewma me hêvî hêviyeke mezin we heyî ku wextê ew rizgarkirina layê çepî dest pê diket înşaellah dê xelkê me jimareke zor ji wan kes û karên me dê êne rizgarkirin û hindek hazirî şûd bi re hatîne kirin ku her wextekî egerek çêbit û ku em hazir bin ku em pêşwaziyê li wan xelkê xwe bikin. Çend bêne veguhastin li cihekê bo cihekê dî, li xalekê bo xalekê, li bajêrekê bo bajêrekê dî. Kar li dev hewe bi zehmettir lê nakevît êk û duwem jî metirsî pitir ser jiyana wa dernakevîtin. Bêguman ew bazinê xelkê me yê tê de ew bazina çend berteng bit karê rizgarkirinê dê bi zehmetir lê êd. Lewma şik heker cenabê te û bînerê hêja şik mulaheze kiribit wextê berî operasyon dest pê biket jimarê zortir ta ne rizgarkirin. Me jimare belav dikirin hindek cara bi kom bûn û hindek cara bi tek bûn ta ne belav kirin ku ev kes neyê taniye rizgar kirin. Piştî operasyonê dest pê kir bi tekîd çî ew muhasire kirina ya hatiye kirin ji layê cêşê Iraqê ve bo devera Mûsil û cihê yan şik ku ew sinûrêt wan bi xwe ê çekdarêt DAIŞ ku ewan bi tirşik sinûrêt xwe tundtir lê kirîn belkî hatin û çon lê bi çekê bi zehmettir bit belkî di nav bacê re ji da mefariz û ewêt wan li wê der bin ew şik bi çekê bi zehmettir lê kevin ji ber hindê şik Çend daîre berteng lê bertengtir lê bêt, dê karê rizgarkirinê bi zehmetir lê yêt, belê tiştek şik ne mistehîl e kak Dê dê jiyana we jî pitir kevîte em bêjîn jêr metirsiyê de. Bi tekîd çend daîre bertengtir lê bêt, dê jiyana we metirsîtir lê piçkoktir lê yêt, dê jiyana wan bitir kevte metirsiyê bes înşaellah belkî tensîq li gel hindek ciya hat bite kirin û ew ciyê di guman tê de heyn ku bi her şêweyekî bit nêne qesifkirin. Çîşlayê Tehalifa Dewlî bû yan şlayê Belkî tensîq hat bîte kirin mamosta. Yan jî diristahî tensîq hat. Bêca me hindek tiştê tên me nebêt ku em li ser şaşê televîzyonê bêjîn, hindek kar wê hatiye kirin ku jiyana wan ya bi selametî bit. Înşallah. Em dê vê peywendiyê wergirîn, paşî dê vegerîn. Kak Xalid êvar baş. Kak Xalid kerem ke. Êvar baş çawanî baş. Ser çavên min fermo bira. Kirim dayî xêr hatin em mêvanê te dikem. Zor zor supas. Rastî gelek deverê Kurdistanê û Iraqê jî em li bêhnin rizgar bûne yanî bi rastî çi awara me nedîne rizgar bûne. Ez dibêjin Mûsil bi hezara li Mûsil de ne bi rastî eva 20 ji Mûsil rizgar nebûne. Dibêjin Raqa Wasî dibêjin vê gavê awayê yanî Êzîdî xir bi ecbene. Vê gavê me daxwaza jî Seyda heye bersiva me bide bi rastî me donzdeh gundî me deste DAIŞ ne hêşte bi rastî rizgar nekirine. Kak Xalid. Vê gavê aware ne millet dere. Kak Xalid. Bi rastî vê gavê ew ê destê xwe bi Êzîdiya dirêj kirî vê gavê şeqe Kurdistan de ye bi rastî. Kak Xalid. Pisyarê ji cenabê te bikem heke tu bimîniye gel min. Kak Xalid. Belê. Ji mirovên te, ji kes û karên te, ji nêzîk û dost û hevalên te Kesek hatiye desteserkirin ku tu bizanî li filan cihî bû êdî nemaye li wêrê yan nehatiye rizgarkirin? Belê bi rastî hinde xismê me bûn li Mûsilê bûn û ji Mûsilê rizgar bûn berî Mûsilê bidin. Belê. Bi rastî pîrekek bû kalmêrek bû berdan di gavê xêzana wan min destê DAIŞ de bes werdo tenê rizgar bûne. Belê. Bi rastî got, got bes em berdane û çûn got îşte sê cihê li wan destê DAIŞ de ne. Belê. Di gavê El Mûsilê. Hewe û binemala wan kesa ew ên hatîne desteserkirin. Hewe hewlek daye hewlên kesokî. Yanî hîn wekû xêzan biçin ewa rizgar bikin. Çi em bêjîn pareyê bidene yekê yan em bijîn hindek biçin rêgekê bo bîn neve yên şareza ku wana derbêxin. Yan hewe hema hêla hîviya nivîsîngehê ve û em bijîn hêzên pêşmergeyê ka dê kengî tiştek diyar bît. Psiyar çi? Belê. Ev rastî ew ê rizgar bûn, ev rastî bi rêka pêşmerge rizgar bûn. Ev rastî ev teqrîben saleke çi telefon navbena wan de nîne yanî nizanim kî ve çûne kuştine yanî bi erdekî de birine mirov nizanim kî ve birine. Belê. Zor zor spas bo te kak Xalid. Kak Xalid gazindê li hindê diketin bêjtin wekî ku me gotî yanî bêjtin Me hest kir ku ev cihên hatine rizgarkirin xelkê me lê diyar ba, çinku xelkê me hebû, peywendî di gelêk de hebû, hemiya dizanî hebû. Mamostayê çend cara gotîne hindek kes li va ciha hene lê rizgar nebûn, bêomêdiyek li dev heye heqîqet. Bît li dev gelekên dijî hebît û cenabê te pêşa hebît. Em min li destpêkê şik amaje pê da ku me şik pê zanîn hebûn ku jimareke zor ji xelkê me li wan devera hebûn. Belê piştî ew dever nehatîne rizgarkirin diyar nebûn. Mehna wê ne ew e ku ew kes û karê di me nemayne, ew kes û karê di me hesabî pê zanîn di me wê di hatîne veguhastin bo ciyê dî. Kak Xalitî û hemû bînerê şaşik em dilniya dikeyn ku ew tiştê ku li ser milê me dikevit û şev û roja ji dikeyne êk û hesabî tewcîhatê cenabê serokê hikûmetê ê di rojana berdewam mutabea vî babetî diket, em şev û roja ji dikeyne êk heta em qarîn Yek kesî ji wan rizgar dikin û girnîjiyekî pêxîne ser lavê ser lêvê Kak Xalitî û xelkê me ê şerefmend. Dîsan şik Kak Xalitî behsê hêzê pêşmergehî kir. Ez li her vê min beraweya pîroz ez dibînim. Ew karê me amaje pê dayî ku ew kara me wê kirî hemû şik harîkariya dam û dezgehêt emnî êt hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî şik parêzgeha Duhokê û wezareta pêşmergehî şik Ciyê rêzgirtinê ya her wextekî ku me daxwaz kiribit bo her karekî çî temînkirina wî cî bit ew ciyê jê têne rizgarkirin yan her ciyekî dî ji hebit dam û dezgehêt hikûmî û hizbî ji em gelek spasiya wan dikin her ya me kiriye bo vî babet eva wacibeke ji ser milê wan û ser milê me xelas kir. Mamosta çend giring e hewe em bijîn hev hemahengiyeke digel xêzanên va kesa bît. Nimûne, dê çend du mirova li gundekî rizgar kin xudanên wan a yên heyîn ekîd bîtin xudanên wan got binewe. Hewe çend em bêjîn peywendî digelêk heye ku harî hewe bikin. Rêkê bo hewe xweş kin. Yanî heta harî hewe bikin bên em bêjîn hîmayeta hewe bikin ku biçin ewa rizgar bikin û neve nav xêzanêt wan. Me rojana peywendiya me li gel wan xêzanêt çî ev kes û karêt rizgar bûn yan ev kes û karêt heta niho destê wan de mayîn. Rojana peywendiya me li gelê kirîn. Rojana ji seredana me dikin û em ji seredana wan dikin. Bo me geleke giring e heke em pêzanîneke kiçkok ji ser kesekî bizanîn. Heker çî bi rêya wesîleke peywendiyê bit yan her rêyeke dî bit bo me geleke giring e ku em bizanîn heker em nuqteke kiçkok ji kesekî bizanîn em dê hewl deyn bi rêya wan heval û biraderên me ev ê kar dikin ku em gehîne wî ciyê mebest û ewî kesî ji wê de rizgar bikin û rojane ji ev kara wê tê tekin û jimareke zor ji wan kesa van rêya wê hatîne rizgarkirin. Her Te amaje bi wê peywendiyê da, dîsa ez daxwazê ji wî xelkê me dikim ku ev ê kes û karêt wan, kes û karêt me di destê DAIŞ da heyîn, her pêzanîneke kiçkok şe bit wê pêzanînê bi zûtirîn wext bigehîn nema wekû nivîsîngeh çî bi rêya peywendiyê bikin yan ji bi seredana me bikin da em qarîn karê xwe bikin û em qarîn wan kes û karên me ji destê terorîsta xilas bikin. Zor baş. Dê va peywendiya jî wergîn heval ser hêlê ne. Kak Serdar êvar baş. Alo êvar baş. Baştir ser çavêd min. Fermo bira. Kêfa we ye baş in îbara te xêratina mîvanê te dikim. Zor zor supas kerem ke kak Serdar. Wala min zê pirsiyarekê bikim ji ber van êxsîra. Belê kerem ke. Ev êxsîrê me li destê DAIŞ in em pêzanîna gelek ev pî zanin û yek misada me nake û. Belê. Yê te nav xêzana te dost û hevalên te di nav destê DAIŞ de hene kak Serdar? Wala xêzana min xwe eyala mûş çar zarokên destê DAIŞ de bûn min înan. Belê te înan. Çardeş aîla min destê DAIŞ de mayne. Çarde mayne. Erê wala. Yanî kes harî hawe naket ku hîn bînin kes çi bû te dibêtin çi bû te bikin. Belê. Kesek harî te naket ku tu bînî tu cihê wana zanî te melûmat ser hene. Xwedê cihê wan Ê geleka jî min zanî kes harî min nake jî bînim ez jî. Ez dixwarim. Belê, belê. Kak Serdar, ew mamosta digel te ye, mamosta digel te ye hindek pisyare dê ji cenabê te ket. Fermo mamosta. Spas bo kak Spas bo kak Serdarî. Kak Serdar nizanim agadar e ekîd ew bînerêt hêja ku nivîsîngeha me wahê nivîsîngeha me dergehêt wê divekirîne hemû wexta nizanim kak Serdarî min divêt ez pisyarê jê bikim seredana me kiriye ew te seredan kiriye kak Serdar? Xwedê seredana çend ciha hemû li Kurdistanê min kiriye. Te seredana nivîsîngehê bi xwe kiriye çimku ev e nivîsîngeheke hikûmetê ya çêkirî bes bo vî karî. Ez ez çûme nivîsîngehê jî. Belê. Alo. Belê belê me haş te heye. Alo alo kerem Belê belê me haş tu çûye nivîsîngehê tu çûye dev mamostay. Ez çûme dev mamostayê û çûme dev hemû û heta niha kesî harîkariya me nekiriye. Belê. Ew çarên te rizgar kirîn te çawa rizgar kirin kê harî te kir ku tu bînî te pare dan te pare ji kî ve înan? Ailê min sileh fer bû Xelîl harîkariya min kir. Belê. Pare we danê? Mamostay Xelîl harîkariya min kir. We pare danê mamosta Serdar? Hewe pare danê heta we înay? A pare me danê. Belê. Min divêt kak Serdar û hemû bînerêt me hêja ji bizanin ku kak Xelîl êk ji wan kesaya ew kesêt li gel me wekû nivîsîngeha kar diket û rojane ji peywendiya me li gelek heye û kak Xelîl êk ji wan kesaya ku hûrî em li gelek ew dikeyin me hemû şik hemû tesîlat şik bo kak Xelîl û heta ew kes nehatine rizgarkirin û ez dîsa şik careke dî tekîdê dikim kak Serdarî heker kak Serdar kerema xwe biqaret seredana me biket. Yan şik bi rêya telefonê ji bit ku heger pêzanîneke kiçkok ji bit di em qarîn ew kes û karê di me yê di me ji ew keyin. Ez daxwazê ji kak Serdem, kak Serdar heke biqarit sibehî seredana me bike da ew em qarîn karê xwe yê pêtivî bikeyin. Zor can. Dirist bû kak Ser. Belê. Min jî diviya kesî hemû weke Xelîl harîkariya a me kiriba. Zor can e. Zor zor spas. Peywendiyeka dî me heye hevalan. Belê dê wergirîn kak Cemîlî jî. Serçavê bira baş î. Serçavên min kak Cemîl fermo bira. Halê te. Serçavên min fermo. Xwedê ez ji birazekî min girtiya. Belê birazayê te ye. Belê. Birazayê te girtiye. Erê wala birazayê min girtiya û du sê caran hatine nivîsîngehê jî û Xwedê çavê dî bo me nekirin rast. Belê. Eyn tu dizanî li kî ye birazayê te yan her te pê zanîn serîn roja ku hîn jêk vebûyî. Xwedê ava ji nêj em pê zanî tî hebûn bi rastî ava çendeke telefon qet hebûye ji bo ke bijê çike nême. Belê. Li kîrê bû li destpêkê ew li kîrê bû birazayê te? Li Lehferê bû. Ti Lehferê li li Xedra li çiya li nik metarî wan bû. Belê belê. Her eve bû? Xwedê ava bû bi min got min got sê çar carek em hatin jî gotin got me po înin û çê ewê dî nebû çê nebû. Belê. Zor zor supas. Hevalan dê peywendiyeka dî wergirîn paşî nav bire. Kak mêvanê baş. Elo êvar baş kak Dilber. Baştir se serê min fermo mamosta. Ezîzî xêrat me mamostayê dikeyn. Zor zor spas bo te kak mêvan. Ezîzî kak Bilbil. Kak Bilbil sebaret bernamê te hê ev şeve. Belê. Hêviya me ji Xwedê ew e hemî ku ev keç û xîşk û birayê me yê Êzidî ev ê dimayîne destên tîrqên DAIŞ'ê de bi zûtirîn dem bihêne rizgarkirin. Înşallah. Û pirsiyarek min ji mamostayê heye, aya ev kesên dihêne rizgarkirin, eger bo nimûne kesek tenê bît ku Xwedê neke tiştekî wisa rî be jî, eger kesek tenê ji malekê ma bîte sax û ew kese bihête avkirin, erê çare bi nivêsê vî kesî dê çi bîtin, kî dê bi xwe dan ket, dê berê xwe kî vedetin? Tenê pê pirsiyara min ev hebû û dubare dem baş û dest xweş. Memnûnê te me zor zor spas bo te. Piştî navbirê pisyarên biradera dê bersiv deyn. Gel me bin piştî navbirê timamiya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. Shuf for everyone. تمامی ئێڤارە بادینانە. کاک سەردار بە حسێن دیت کە بیشتن چاردەش ماڵا من گرتی بوون ڕەڤاندی بوون چار وی بخۆ ڕزگار کرینە بە هاریکاریە هەڤاڵێ بەڕێز کاک خەلیلی ئەو بەحس کردن سوپاسی ئەویت کە جەنابت ئەژیت بژیت کاک خەلیل ئێکش فەرمانبەرێن مەیە و ئەوەیە کو ما ڕۆژانە پەیوەندیت گەلێک هەی لێ ئەم دەهێن دی حتا ڤێگا بێ چارەنویسێ وە نەدیارە بیشتن ئەم هاتینە دەب جەنابێ بەس چ تشتەک بو مە نەکریە. بەلێ من گۆت کاک خەلیل ئێک شوان کەسایل گەل مە کارت کەت کو بۆ کاری ڕزگار کردنێ کاک خەلیلشک هەر کارێکی بکەت ما پەیوەندیەکە مکمال گەل هەی وەختێ کاک خەلیل ڕزگار کەت مە ڕزگار کری و ئەم هەمووشت تەکمیلا ئێک و دوو بکەین ئەم چوو منەتاشل کەسی ناکەین بەلێ ئەف کەسێت هاتنە ڕزگار کردن ئەکید پەیوەندیل گەل هەبوو مە پرێاوێ پەیوەندیێ جیوانێ دەستنیشان کری ئەو جیە دەستنیشان کری مە هەندەک هەڤالێت خوێت ڤرێ کردنەوێ دەرێ و ئەو کارە ئەو کەسنە بێنە ڕزگار کردن. ئەو کەسێت نەهاتینە ڕزگار کردن بتەئکید یان پێزانین سەر نینن یان جیێوان نەی دیارە هەکەر پێزانین مە سەر نەبوون جیێوان نەی دیار بێت ئەم ڕاستی دێ بۆ مەگەلەکە زەحمەت بێت تا ئەم ڕزگار کەین بەلێ ڕۆژانە ئەپڕیاوان عەلاقەتە وان هەڤال و برا دەرێت ئەوێت مەلوان دەراهین ڕۆژانەشک ئەم پێزانینا سەر هەندەکە وێ کۆم بکەین پێزانین هەندەک کەس وێ بۆمە دیار بن کو ئەو کەسنا مە پێزانین سەر نەبوون و هەوڵ وێ تێتە دانوێت ڕزگار کردین و هەندەک وێ تانیا ڕزگار کردن و هەندەکی دیش دێنە ڕزگار کردن ئەڤە بۆ کاک سەرداری. کاک جەمیل بەحسێن دیت کەت بشتێ برازای من. بەلێ کاک جەمیل بێشت برازای من تلعفەر بوو پێزانین مە سەر نەبن باسی ژمارەکە زۆر وەختیدا لە ساڵە 2016 ئەز باوەڕکەم لە هەیڤا چار بوو یان هەیڤا پێنج بووم ما ژمارەکە زۆر شوان کەس و کارێ مە لێ دەربوون هەندێک بویەر لێ دەر پەیدا بوون و ئەو کەس و کارمە تەحویلی هەندێک جیدی کرن ڕاستی ئەو ئەو کەس و کارێت بە ئەوێت پێزانین سەر نەبن ئەم پێزانینە سەر نزانین دێ کارێ ڕزگار کردنێ بچەکێ زەحمەت کەبت بەلێ تەئکید ئەم هەوڵ دەین کو پێزانینە سەروان کەسا کۆم کەین و ئەم قانی ڕزگار کەین و هەر دیساشک داخوازش کاک جەمیل کەم و هەموو بینەرێ تێژاشک و هەر پێزانینە کەبت وەکو مل دەستپێکی ئاماژە پێدای هەگەر پێزانینەکە کچکۆک بەشت زووترین وەخت گەهین نەما بودا ئەم قارین مەفای ژێ وەرگرین داکو بقارین وان کەس و کارێت مەوان هەوارێت مەوان برادەرێت ما ئەبێت وی کاری ڕات بن بکارێ ڕزگارکردنە ڕابن دیسا کاک مێڤانی بیشتن هەکەر ئێک کەس ما بیتن لە ماڵەکی یندی هەمی هات بنە ئەم بێژین تیرۆر کرن یان ئەم بێژین نەما بنەت ژیانێ دا دێ چ بۆ وی کەسی هێتە کرن ئەو کەسە ئەو بیتن یە هاتیە قورتال کرن یە هاتیە ڕزگار کرن بیتن حالەتێ وسا هەبیتن. بتاکید هەندێک حالەتێت خۆساوێت پەیدا بوون بەلێ هەر وەکو جەنابێتەش زانت کۆمەڵگە هێمە کۆمەڵگەهەکی یەکگرتیە یەکگرتیە تەماسک العیلان ناو دەهی کۆمەڵگەیەکی عەشایریە هەکەر هاتو یەک دەیک یان باب خێزان نەمابن بەلکو هەندەک کەسێ دیش خێزانەوان پێ ڕات بن بەلێ هەکەر هاتو کەسەک هەبت کو هیچ کەسەکی خۆ نەبت ئەم وەکو نویسینگە دێ ستۆی خۆ وەرگرین و هەر شتێکی پێویست بێت و هەر شتێکی پێتڤی بێت دێ بۆ ڕا ئێتە دابین کرن هەتان هۆشک حالەتێ وێت پەیدا بووین بەلێ ئەو حالەتنا وێت هاتینە چارەسەر کردن مرۆڤێتوانێت بینێنە خۆ مەشک پێ باشە کو ئەو زاڕۆکە ئەوێتێتە ڕزگار کردن هەکە کەسێکی خۆ نەبت بچتە ناف هەندێک مرۆڤێت خۆدا هەرچیش بەر مەسەلەکە دەروونی بێت یان هەرش مەسەلەکە دی بێت ماوەیەکی زۆرە دەستێوان تیرۆستادا وێ تووشی گەلەک ئەشکەنجەدانێ و خراوی باری دەروونی تێک چووی هەکەت ناف خێزانت خۆدا بێت ناف زارۆکت هەبات خۆدا بێت دەبڕا باشتر بەلێ ئەز تاکید کەم کو هەر حالاتەکە هۆسا پەیدا بێت و کەسێکی خۆ نەبێت ئەمە نوکو نویسینگە دەست تۆی خۆ وەرگرین و ئەم دێ بکە یا پێتڤی بۆ ڕاکەین. ڕێکخراوێن ئەم بێژین نیڤدەولەتی ئەوێن کو خۆ مافی مروڤی دەنە نیاسین هەوە چاوا خۆ گەهاندیە بۆ هاریکاری کرنا مادی کو پارەی بدەنە هەوە پارەی بدەنە هەوە کو هین ڤا کەسا ڕزگار کەن بیت گەلەک کەس هەبن لێ پارە هەند نەبیت کو حەتا وی ڕزگار کەی گەلەک کەس داخوازە پارەیەکی زۆر کەت هەکەر خو ڕێ نیشاندەر ژی بیت ڕێ نیشاندەر بیت ڤا کەسا بینیت ئەوی پارەیەکی مەزن بێت و ڕحا مروڤەکیە هەم بەر پارەی ناهێتە ئەم بێژین بەرامبەری کرن. بەلێ پرسیارەکە گەلەکە جێ خۆدا بوو مدوێت بینەرێ تێژاش هەموو بزانن کو هەر ڕۆژانە. Rêkxiraw seredana me dikin, çi rêkxirawêt NGO bin, çi yêt UN bin, çi ew dam û dezgehê dî bin, çi yêt nêvdewletî bin yanê dî bin seredana me dikin bo vî babetî. Me gelek cara daxwaz waş hemû layena kirî. Çi ji layenê wan rêkxirawêt însanî bin ev ê ser Umem Mutehîde be, yan ji layenê dewletê dî ve bin, çi dewletêt Ewropa bin yan Amerîka bin, çi an dewletêt Erebî bin yan êt Îslamî bin. Yan Iraq bi rastî hatan hoşik hatan hoş yek kesî harîkariya me nekiriye madiyen ku harîkariya me bête kirin da em qarîn van kes û karê xwe ji destê terorîsta rizgar kirîn. Gelek cara me daxwaz ji hikûmeta Iraqê kirî ku harîkariya me bête kirin da ku evan kes û karê me ev ê destê terorîstê DAIŞ da rizgar bikîn. Harîkariya me bête kirin da rizgar bikîn û ew yê hatîne rizgar kirin qerebûan ji bête kirin. Çi qerebûeke madî bit yan jî qerebûeke manewî bit belê ciyê daxê ye hetan hoş hikûmeta Iraqê bi hîç şêweyekî bi hîç şêweyekî harîkariya me nekiriye. Dawî car ez û Rêveberê Giştî yê Karûbarê Êzdiya Berêz Xêrî Bozanî me seredana Serokê Perlemanê Iraqê kir li duhî meha heşt sala 2015 me fermî jî daxwaz jê kir. Ku herîkariya me bête kirin, çeng û hetan hoşik, Şingar û ew deverê dîşik, ew deverê dîş ê dewr û berê Mûsil, hetan hoşik îdariyên yê ser bi hikûmeta Iraqa Fîdral ve ya. Wextê dibite karekî siyasî, hikûmeta Iraqa Fîdral dê bêjit Şingar bajêrekî Iraqî ye. Wextê dibite meselê xizmetguzarî û xedemata û hîmayekirina wan û tewîzkirina wan dê bêjit herêmê ye. Ba em dê çekiş babetê xwe derkevin. Şingar eva sala ku nîveke yan bitir sal û nîve hatiye rizgarkirin. Heta niha ji hikûmeta Iraqê hîç pêngavek nehavêtiye, hîç texsîsat ji bo re ew nekîne. Geyara berî du heyve hate rizgarkirin, her êkser hikûmeta Iraqê 15 milyar dînar bo re terxan kirin. Izdewaciyet wate ew hikûmeta Iraqê ji dahî. Bo babetê rizgar girtiye û ê te hatine rizgarkirin şik nefsî siyasetê tê tevkarînan. Rastî min divêt xelkê me hemû şik xelkê me yê şerefmend bizanit hikûmeta Iraqê pîş şêweyekî herîkariya me nekiriye. Her wekû min amaje pê dayî me fermî ji daxwaz jê kir we'd ji dabû me ku herîkariya me bête kirin berêz Serokê Perlemanê Iraqê Selîm Cubûrî we'd ji dabû me ku herîkariya me bête kirin belê hatan hoşik hîç herîkarî nehatiye kirina heta me rêkêt rizgarkirinê jî nîşe kirin. Me gotê heker rêkêt eskerî hûn biqarin heker rêkêt diplomasî hûn biqarin heker rêkêt her rêkeke hûn biqarin heta me gotê bi rêkêt eşaîrî şik. Wekû serokê perlemanî, wekû kesekî sunna, bi tekîd elaqat li gel serokê eşaîrê erebî wê teyn. Heta me gotê bi rêkê eşaîrî şûn diqarin, me cî jî nîşê kirin. Me gotê li filan cî, li filan mintiqê, li filan hemû teyn. Belê heta niho herîkariya me nekiriye. Bi tenê şik ew herîkariya bo me hatiye kirin taybetî maddiyen, manewiyen şik nivîsîngeha serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bilî wî kesî dî ji herîkariya me nekiriye. Kak Bilin ez amaje bi nuqteke dî geleke giring bidim ku van wextê borî de hindek kesa xwe wisa kira îdiat kira îdia ku ew radibin bi karê rizgarkirina wan kes û karê me rabûn çî nav xwe bin yan ji derveyî Iraqê bin yan ji welatê dî bin çî Ewropa çî Amerîka rabûn bi komkirina kujmekî gelekî mezinî diravî bi navê rizgarkirina kiç û jinên Êzdiya Piştî me dîvçûna babetî kirî û em gelek ser vî babetî sekinîn, bo me diyar bû heta êk ji nûnerên wan me bi fermî şik îna nivîsîngehê û me em gel axivîn û heta me gotê ku ew ew ê te rizgar kirîn me divêt em tu navê wan bideye me ka mesîrê wan çi lê hat. Kanê ne, kî vene? Hindek nav bo me îna derê piştî ew navna me berawird kirîn gel qayimêt xwe bo me derkeftin ew navna me yê rizgar kirîn ew ê bi tenê bixwe. Lewma şik daxwazê ji xelkê xwe dikin gelekî tişiyar bin ku ev kesê rad bin Bi komkirina diravî navê rizgarkirina kic û jinên Êziya bi tekîd ew bo meremê xwe yê kesayetî da ku faydekî bike tenê bo hindê bi kar tînet. Hinde cara xelk dê bêjîtin filan kesî êkê rizgar kirî yan êkê ji mala xwe rizgar kirî û pareyekê day heta hatiye rizgarkirin û hewe gotiye em dê vî pareyî deyne te lê vê gavê me pareyî ne êkê ji wa cenabê te par li vêrê mêvan bû cenabê te gotî heker hinde kesa pare jî hebin Biçin rizgar kin, em dê wî pareyê deyne vê, lê heta wekî gotî ka qer ka hikûmeta herêmê, nivîsîngeha cenabê serokê hikûmetê em bîjin qere bo me diket em ê wî pareyê deyne vê. Xelk heye ho kiriye hejî. Boçî parê wan nehatiye dan heta. Baş bû te li bîra min îna ku berî saleke bû li hêra ku me gotibû ew kesê. Dirav ji xwe serf kirî li karê rizgarkirinê em wekû nivîsîne sohin. Dê parê deyne vê. Dê deyne vê. Heker îthbat ket û delaîl hebin. Ne ne nikmeyî îthbata. Bele. Ma hemû şik her wextekî kesek ku dê ête rizgarkirin an dê rizgar keyn hemû pêzanîna em xwe nixwe tomar dikin û ewan pêzanîna şik her her pêzanîneke ser wê bit heta ew Bes min got ez vê îşaretî tiştekê dem bît hindek kes hebin jî bi xwe bi delîve bînin bête dev cenabê te û xeyrî cenabê te bêjtin ez yê hatî me rizgar kirin yan filan kes min ê rizgar kî hinde pare min ê de yanî tiştekê bijîn ti fikra xwe de çêkiribî micered ku de hindek parey pê wergirî. Belê ez ê ema ser wê xalê şik. Min berî saleke Ka salek kêmtir an bitir her vê minberê min min we me got bû xelkê xwe me got bê ew ke kes û karê me ev ê ku dirav mezaxtî mezaxtiyek li rizgarkirina wan çû bit me wekû nivîsîngeh em dê stoyê xwe wergirîn heker hingî sîwle li ber destê me nebit belê piştî hingî ew kes û karna hemû şi şahid in belkî niho gelek jê gudariya me dikin hemû şi geştine wan mezaxtiyê ew mezaxtiyê li wan hatine serefkirin me dana hemû şik û piştî hingî gelek wecbê dî şik hatin û me li hemû şik wezeh kirin niho şik heker çend kesek mabin Gelek dikêm in. Em dîsa her dîsa sozê dideyne wan ku di wextekî kêm de ew kesê dî jî bêne kirin. Her wekû cenabê te gotî ku hindek kes divêt bi xwe bi delîve bînin ku belkî çû dirav nehat biteserifkirin seredana me dikin û nav şik wê nik min heyîn û ez dikarim nava bêjim şik tên dibêjin me hinde defter an hinde ew me mezaxtî li rizgarkirina filanî piştî me dîfçona babetî kirî hîç esasek bo ra nebû şik lewma şik bi rastî Em niqarîn ev ê hosa ku me document û tişt ser nebin, em niqarîn hîç tiştekî bideyne êkî, çengû me berî bête rizgarkirin, lazim em hemû pêzanîna binivîsîn, heta ew ew mezaxtiyê lê çin şik em wê mezaxtiyê binivîsîn, da paşî em qarîn bideyne wan. Belê her kesek ji erdekî bêt, ji derekê bêt, yan belkî hindek herdine ji destê DAIŞ derkevin, bêt bêjt ez ji destê DAIŞ wê derkevî min hinda parê mezaxtî, bi rastî ez bawer dikim Her ew xwe jî lazim qebûl neket. Zor baş e. Çengo ev parê tê de mezaxtin, parê wan kes û karê me, ev ê zilm lê hatiye kirin, ev ê tehde lê hatiye kirin, ev ê hatine eşkencedan, ev ê du salat bin zilm û zordariya de lewma şik em hîç baş nabînîn heger kesek fi'len tişt nehat bite mezaxtin lê û nehat bite kirin em nak. Gelek car Dê heqê hindekî dî xwe ev. Hindekî dî xwe gelek car seredana me tête kirin gelek kes ne ji destê DAIŞ derkeftîne wisa bo me diyar dikin ku ji destê DAIŞ derketin ku em tomar kin bi rastî ev hîç şêweyekî em tomar nakin çengu bo me ew kesê ku wekû min amaje pê dayî du salat min eşkencedarê bû hemû new'ê tehde û zilm û zordarê lê hatiye kirin û mala xwe bit û mafê û mafê sibey tewîzeke tişteke bête kirin ew ev e pirêzekî bin bi rastî em hîç şêweyekî qebûl nakin û em nanivîsîn jî. Zor baş. Ev kesên têne rizgarkirin. Ekîd ji layê derûnî ve ev kese dê gelek em bêjîn net mirtah bin. Dê jiyana wa geleka nexweş bît. Bîtin ew bi xwe hest bi hindek tişta biket ku bi kêmasî bi xwe qebîl biketin. Hîn çawa çareseriya wa dikin? Hîn çawa wisa bo civakî diyar kin ku eve kesan bûn bê guneh bûn, hatine girtin te'dayî lê kir. Ew hate girtin, ne şert e tu jî hatbaye girtin. Wisa bo civakekî diyar kin ku civak bi duristahî serederiyê gel biket her wekî kesek nehatiye girtin, ne çi rehmê pê bet û ne bi xeletî jî wî li qelem det. Belê. Eger tu delîvê bidem ez ê bo te ji du layena ve vî babetî bikim. Êk ji wan layenê derûnî Me em wekû nivîsîngeh her ekser wextê seredana me wextê têne rizgarkirin her ekser em rewaneyî wan senterê derûnî dikîn ser bi serokatiya sexlam ya dihokê vena ew ya pêtivî bo ra tête kirin û heker pêtivî bû belkî hindek îcraatê dî ji bêne astandin. Mesela dî ku ev ya ku li destê ku civak çawa teqebila wan diket kak Bilgibil Meşik li destpêka karesatê wextê ev jimara zor keftê destê wan de wekû cenabê te zand ku xelkê me xelkê me ê Kurdistanê bi giştî û xelkê me ê Êzdî bi taybetî şik em mujtemekê eşayî ne û adet û teqalîd di nav me de heyîn em şanazî û şik wan adet û teqalîd xwe dikin me mitirsî me meşik mitirsî hebû ku ev kesa hindek yanî hindek wekû ciyê gumanê hebit ku nêne qebûlkirin belê piştî ev jimara zor hatiye rizgar hatiye girtin û jimara zor hatiye rizgarkirin. Bo xelkê me diyar bû ku ev xelka wê keftiye destê wan terorista da bê îrada xwe. Zilm û zordariyek wa lê hatiye kirin. Ku ne bi îrada xwe çûye destê wan tîrorîsta de lewma şik bo xelkê xir diyar bû xelk geşta qenaetê ku ev kes û kara hîç gunehê wî nîne ew kesa zilim wa lê hatiye kirin. Dîsan civata ruhaniya Êzdiya fitwayek da ku ew kes û karê me ev kifniye destê DAIŞ de kesêt Êzdî ne bêguneh in Êzdiyatiya wan her wekû Êzdî û Êzdiyatiya wan şiya meş bitire çengo bi wan jî diyar bû ku ev kes ne di bin şîrê zilm û zordariyê de Wê çûyn vê dewlet vê van tîroristê DAIŞ ev zulm û zordariya wa lê kirî çî te'de lê hat bite kirin yan şik eynê wan hat bite girtin. Ew pêşwaziya li xelkê me tête kirin rastî em gelek spasiya xelkê xwe Kurdistanê bi giştî dikin em spasiya xelkê xwe Êzdî dikin ku rojane seredana me dikin da ku kes û karê me ji destê tîrorista bêne rizgarkirin. Tezhîyê ji hindek tişta din da kes û karê tu em zivir nava. Hewa hosa hizirit kir ku dê hosa bît yan. Min got, min li destpêkê got, min got hindek guman hebû. Belê piştî xelkê me geştê wê qenaetê ku ev kes û karê me di bin şîrê zilm û zordariyê de çûyîn, lewma hatine qebûlkirin. Ew gumane jî nema. Ew gumane jî nema. Heger cenabê te û xelkê me yê berêz dîtbit ew du wecbe hatine Lalişa Nûranî li wê derê, Ew pêşwaziya lê hatiye kirin Çîşlayê Meclisa Ruhanî û rîspî û maqûlêt Êzîdiya û kes û karê wan û yan jî ji xelkê dî yan dam û dezgehê hikûma û hizbe li deverê ku ew pêşwaziya lê hatiye kirin ew pêşwaziya ji layê xelkê ve lê hatiye kirin çî Kurdê me Êzidî bin yan ê bisilman bin Ez bi xwe li wê derê hazir bûm, bi rastî wekû fîstavalekê pêşwazî lê hate kirin. Ne bi çavekî kêm ana û lewma şik. Me divê cenabê te û hemû xelk bizanin ku heta no keşik em li nivîsîngeha rizgarkirina revandiya ne ji ciyekî fermî û ne ji ciyekî ney fermî heta no yek halet bo me nehatiye nehat bite qebûlkirin. Hemû yê hatine qebûlkirin. Lewma şik bi rastî ev dewletê dîşik ev ê ku mafê mirovî taxivin gelek cara seredana me dikin. Bi tekîd ew adat û teqalîd û ew ê me dizanin ka çawa ye. Wextê tên ku em bi re diyar dikin ku ev pêşwaziye lê tête kirin. Ew xweş diçin seredana wan dikin çî li malê tu wan bin, çî li kampa bin yan li her cihekî hebin. Dibînin ku ev însanê ji destê DAIŞ derketî di nav vê malê de wekû piçûkekî xwe yî midelil e di nav wan de. Lewma şik ewan şik gelek pêşwazî wan li vê biryarê kirî û Êzîdiya şik bo xelkê bo dinyayê xirê şik selmand. Thabit kir ku bi ennehu em rast e em Êzidî em Êzidî ne û 72 an 73 an 74 firman bi ser me de hatîn belê em her dê mînîn û ev e delal ekber delîl e bo hindê şik ku teqebbil kirina vê xelkê û pêşwazîkirina vê xelkê delaletê hindê ku Êzidî her dê dê mînin. Karê hewe tenê ew e hîn rizgar kin û bi denev xwedana yan karê hewe ew e piştî rizgar kin Piştî derûnê wana aram jî dibîtin, dem bo demî seredan bo hebin, xwe babê wana bibînin. Ew jî wisa bînin ku hîn semyanêt wana ne, hewe eveyên bin zulmekê der înay. Rastî heker navê nivîsîngeha me nivîsîngeha rizgarkirina revandiya karê me ê serekî rizgarkirina. Rast. Belê piştî ev jimare hatiye rizgarkirin çî hesebî tewcîhatê nivîsîngeha serokê hikûmetê û yan şik hindek ew pey elaqatê me li gel dam û dezgehê hikûmetê heyî. Me xwe li babetê rizgarkirinê bi tenê nekiriye xwe dana. Min amaje pê da ku du senterê hatine vekirin êkî derûnî êkî cesteyî ser bi serokatiya saxlemiya Duhokê vena cihê spasiya bi rastî rojane ji seredana wê de tê kirin ew ya pêtivî bi re tête kirin. Dîsa me li gel rêkxiraweke biyanî li Hewlêrê me senterek vekiribû bo îadet tehîlkirina wan. Me jimareke zor bire wê derê ku de îadet tehîlkirina wan bête kirin. Bi rastî em nabêjîn me çareseriya wan wa kirî sedi sedê belê her baş a. Yanî ew kes û karê me ev ê di me virêtkirina wê derê şehde ne belkî gelek ji wan gudariya me dikin. Me di virêtkirina wê derê rast a maweyekî belkî du heftî bin yan kêmtir bit yan bitir bit. Me virêtkirina wê derê hemû şik pisporê biyanî çiyê derûnî bin çiyê dî bin. Hemû pêtiviyê jiyanê ji vir der mitwefir bûn. Bi ew kesên me viret kirine, me zivirandine ve bi şiklê bi şêweyekî dî bûn. Heta hindeka daxwaz kir ku heka dubare bê tewkirin. Dîsa her rêkxirawek bit yan her tiştek bit me hewceyê wan wê digihandînê. Dîsan ku ev rêkxirawê dî ku ev êt UN ji têne wê derê me hemû hewceyê wan wê digihandîne wan. Her çenda heker em bêjî me çareseriya wan kirî wekû pêtivî belkî me çareseriya wan wekû pêtivî nekir belê kar wê hatiye kirin. Dîsan her bernamekî hebit bo çareserkirina wan bit çî li nav xwe bit yan ji derve me wekû nivîsîngeh me em hewl deyn ew ya şiyanê di me de bit em bi re bikin. Hewa xwe rêkirîne ji derveyî welatî cenabê te behsê ji derve kir ji derveyî welat. Belê ew ji dê te got. Me dîsa piştî ev jimara zor hatî babetê nasname û cinsî û cinsî eleqî û pasaport. Borçik. Ew şik me tensîq li gel Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Îaz da Rêveberiya Pasaportê Duhokê û dam û dezgehê dî heta niho bi tirş 1500 pasaporta me bo wan tînayê derê, bi tirş nêzîkî 2000 nasname û cinsîya Iraqî me bo re înayê derê û her karekî pêtivî bitin wan va em hewl dên em xwe lê bikêne xwe dan li her dayreke dî hebit. Ew babetê ku çûna ji derve şik her her şêweyekî bit. Ew babeta îtîfaq navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê de û muqataeke Almanî de bû. Navê Batin Wittenberg bû. Bi goreyê wê îtîfaqê di sala 2015 lazim hezar kes çûbana ji derve bo çareserkirinê. Ew kes neş lazim ew bana evê ji destê tîrorîstê DAIŞ dikin. Bi her şêweyekî bit hindek milahezat li ser wî bernameyê hebûn. Belê jimarek ji wan îstîfade jê kir û çûna welatî. Yek ji armancê serekî ê twê şik ew bûn ku çareserkirina wan bête kirin bo mayê mayê du sala de. Dîmayek pisyar dê ji cenabê te kem û dê bîte peyva te ya dîmayê û hez dikem nîv mizgînî jî bîtin li dev cenabê te heger te hebît. Tiştekê nî heye bi azadkirina rexê diyê parêzgeha Mîsil. Tu şî bêjiyê xelkî li hîviya mizgîniyekê bin. Hîviya hindê bin ku ev rêja şeş hezara wê ve 6500 a nêzîkî 6500 a kêmtir lê bêt. Yanî heta vê gavê me 2900 rizgar kirîne. Îşallah bîte 4900. Tu hîviya mizgîniyeke wisa xelk çavê wan li te ye. Ez cî tehdîd nakim ew ciyê te gotî li filan cî. Zor baş e. Hema ev cihên ku vê gavê. Ev kes û karê me ê digirtî li ciya bi anahiya Xwedê û bi harîkariya xelkê me yê berrêz xemxorê vê dozê ku îşallah di rojê dibêt da mizgîneke xweş dê gate hindeka ji wan û belkî cenabê we şik wextê ew mizgîne tê te bûn belkî cenabê we li der hazir bit û bi xelkê me radigihînin. Mamosta zor zor supas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor supas. Gelek spas spas bo. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka ebr û bernamê hewe êvara badînan. Supas bo bîneriya we mala we ava.